Ruhê rastiyê. Divê em bi rêk û pêk bi peyva Xwedê ya nivîskî re şêwer bikin û ji Ruhê Pîroz daxwaz bikin ku hişê me ronî bike da ku rastiya Încîlê fêm bikin û bi cih bînin. Gava ku Îsa li malê bû, piştî ku wî lingên şagirtan şiştin û ew hîn kir ku ji hevdu hez bikin, wî rasterast behsa Ruhê Pîroz kir. Di vê demê de şagirt gelek tevlîhev bûn, gotinên Îsa tevlîhev û xema wan zêde kir. Piştî ku wî ji wan re got ku ew ê here ji wan re cihekî amade bike û ew ê dîsa were û wan bi xwe re bigire. Lê di nav wan de xem û aloziya wan de Îsa behsa Ruhê rastiyê kir. Em vê yekê di Yûhenna beşa 14 û ayeta 15 de dibînin. Îsa dibêje, Eger hûn ji min hez bikin, emrên min bi cih bînin. Wî emrekî nû hînî wan kir ku ew ji hevdu hez bikin, wek ku wî ji wan hez dike. Ebedî. Ev ruhê rastiyê ji wan re tiştekî bi tevahî nû bû. Wê demê wan bi tevahî fêm nekir ku Îsa kî ye. Ma em dikarin bifikirin ku ji wan re çiqas dijwar bû ku fêm bikin ku ruhê rastiyê jî kî ye. Bav, Kur û Ruhê Pîroz. Lê Îsa hêdî hêdî wan nas kir ku rastî bizanibin. Di vê beşê de Îsa Ruhê Pîroz ê ku ji wan re got Ruhê rastiyê, Ruhê rastiyê û Îsa wê heman wesfê di vê beşê Încîlê de dubare bike. Û di heman beşê de di ayeta 25an de behsa Ruhê Pîroz a duyemîn heye. 14 gotinên ku Îsa li ser Ruhê rastiyê dibêje, Hê ku ez ji we re me, peyva min ji we re ev e. Ew ê teselîker Ruhê Pîroz yê ku Bav wê bi navê min bişîne, ew ê her tiştî hînî we bike û tiştên ku min ji we re gotine bîne bîra we. Werin em bi hev re herin malê, Cihûda çû, şagirtên jî bi şaşî û tevlîhev bihîstin Îsa. Û piştî ku Îsa lingên wan şuştibûn, yek ji şagirtên hazir navê wî Metta bû û belkî ew jî wek wan şaş û metelmayî bû. Piştî gelek salan ji vê rewşê dûr sê salî berê Metta wan hemû hînkirinan dinivîse û hemû tiştên ku Îsa di dema xwe de hîn dikir tîne bîra me. Sê sal dema li malê bû ji her tiştî fam nedikir. Lê eger em di dema bi pêş ve biçin bi qasî sê salan û di cîhana peymana nû de em bala xwe didin mizgîniya Metta ku tê de ev peyv hatine nivîsandin. Xwezî bi wan belengazan bi ruh çimkî padîşahiya ezmanan ya wan e. Xwezî bi wan ên ku şîn dikin çimkî ew ê bên handan. Û wî hemû bertekên ku berî sê salan li ser çiyê ji Îsa bihîstibûn, nivîsî, hatin bîra wî û nivîsî. Hemû mizgîniya Metta û Îsa ji şandiyan re wiha digot. Û Îsa gotinên xwe yên di Yûhenna 15, 26 de temam dike û dibêje, Û gava ku teselîkerê ku ez ê ji bav we re bişînim, Ruhê rastiyê dîsa bê, ew ê ji jê re dibêje Ruhê rastiyê yê ku ji bav der tê û ew li ser min şahideyiyê dike. Hûn dikarin bifikirin ku ew li Yûhenna digeriya û van gotinan digot. Piştî 60 salan Yûhenna ku temenê wî nêzîkî 90 salî ye, mizgîniya xwe dinivîse û tomar dike. Di destpêka peyvay bû û peyv bi Xwedê re bû û peyv Xwedê bû. Û peyv bû beden û di nav me de rûnişt û me rûmeta wî dît. Ji kerem û rastiyê. Piştî 60 salan ew li ser tiştên ku Îsa di şeva girtinê de ji wî re digot, Geliyê Kêdronê û baxçayê Gêtsemaniyê difikire. Wan gotinên bînin bîra xwe, gava teselîdar bê ew ê ji me re şahidiyê bike. Û mebesta mizgîniya Yûhenna çi ye? Wekî me dît, şahidiya li ser Îsa Mesîh û rastiya ku ew kî ye. Ev çîroka ecêb li ser ku çawa Xwedê peyva xwe ya bi îlhamê da me. Hevoka duyemîn a ku Îsa di Yûhenna 16, 13 de got, Lê gava ku ew bê Ruhê rastiyê, dîsa ev rave dike, ew ê we ber bi her tiştî rastiyê ve bibe. Ji ber ku bi serê xwe napeyive. Lê her çi dibihîze peyva û. ji jê re dibêje tên. Û paşê Yûhenna nizanibû ku ew ê li ser tiştên ku bê nivîsandine piştî 65 salan ji vê rewşê, wî nizanibû ku ew ê binivîse. Pirtûka Peyxama yê ku li girava Patmosê ye û tiştên ku dê bên tomar bikin û ev yek bi cîhanîsa soza Îsa ye ku wî bi qasî 65 salî beriya wê got. Ev çîroka ecêb e ku tê de Îsa Ruhê Pîroz pêşkêşî şagirtan xwe kir. Em dizanin ku piştî wê çi bû. Îsa mir, rabû, hilkişiya. Û di roja Pentîskosê de li Orşelîmê çi qewimî? Gava ku Ruhê Pîroz bi ser wan de hat, ev hemû dest pê kir. Û em bînin bîra xwe ku ew di nava dengekî mîna dengê bagerekê de bû li ku li Orşelîmê dihat. Ew 50 roj hate roja Pentîkostê di nav hezaran mirovan de bû û gava ku wan ev deng bihîst gel li hev civiya. Û wan 11 mêrên Celîlê li wir dîtin. Û Petrus dest pê kir ku çi qewimî. Û em dibêjin dema ku ew deng hat, elalet li hev civiya û şaş man. Çimkî her kesî dibihîsin ku ev bi zimanê xwe dipeyivin. Ji ber vê yekê hemî şaş û şaş man ji hev re gotin. Ma hûn nabînin ku hemû yên dipeyivin Celîliyan. Gava ku Ruhê Pîroz hat ser wan, şahidiyan bi zimanê cuda dipeyivîn. Û ev yek ji wan re hişt ku mizgîniyê bi wan hemû zimanan belav bikin. Helbet wî ev hemû cara yekem e û em dikarin şandiyan di çêlek de dixwînin û wan gotinan bi şahî qebûl kirin û imad bûn û di wê rojê de bi qasî 3000 kes hatin ba hev û hînkirina şandiyan berdewam kirin û hevparî şikandina wan û dua kirin. Çawa ku Îsa got, ew teselîker Ruhê Pîroz yê ku bav wê bi navê min bişîne, ew ê tiştekî hînî me hemûyan bike û bîne bîra we. Her tiştê ku min ji we re got û ev tişt çêbû û em vê yekê di Încîlê de dibînin. Û çi bû? Şandiyan wek Petrus rast gotin. Paşê jî nivîsand û bi vî awayî peymana nû hat ba me. Yek ji wan kesên ku nivîsandinê Paulus şandî bû ku berî mirina xwe ew gotinên ku di nameya xwe ya dawîn de ji Tîmoteos re nivîsandibû. Nivîsî û got, hemû nivîsarên pîroz bi îlhama Xwedê hatine dayîn û ji bo hînkirin, ji bo hilanînê, ji bo rastkirinê kêrhatîne û ji bo perwerdekirina di rastdariyê de da ku mirovê Xwedê tamam bibe. Ji bo her karê qenc. Ruhê pîroz, ruhê rastiyê, ew e ku hemî nivîsarên peymana nû ji bo nivîsandina peymana nû îlham kiriye. Ew e yê ku hat ser şandiyan da ku bigihêje peywira mezin. Lê em bi bîr tînin ku her çend ruhê pîroz rêberiya şandiyan kir û bi riya wan xebitî ku bi rengek bêhempa mizgîniyê bidin. Û şandiyan jî ew bûn ên ku peymana nû nivîsandin. Divê em bînin bîra xwe soza Îsa ya hatina Ruhê Pîroz ji hemû bawermendan re sozek e. Hemû bawermend. Û Pawlos ev yek di nameya xwe de ya ji Korîntî re eşkere kir û em dixwînin ku wî nivîsî, çimkî ev hemû bi yek ruhî di bedenekî de îmad bûne û li vir ew ne li ser îmadkirina bi avê, lê li ser ruhê Xwedê ye. Yê ku di dilê her yekî de ji me de rûdine, em cihû bûn an Yûnanî bûn, kole bûn an azad bûn û em hemî jî ji yek ruhî ve xwaribûn. Û li vir em balê dikişînin ser hemwateya ava zindî ku Îsa ji jinekê re li ser bîrê re got, di nav wî de kaniyeke ava ku ji bo jiyana herheyî diherike. Di vir de encam ev e ku ji ber ku Ruhê Pîroz bû sedema nivîsandina pirtûka pîroz. Bi navgîniya mirovan ve bi serxwaziyê ve û nîşanî me dide ka ew çawa bû. Bêguman Ruhê Pîroz ku di hundirê her yek ji me de wekî laşê Mesîh rûdine. Di hişê me ronî bike ku em xwe rastiya xwe de. Fam bikin û bi cih bînin. Ger Xwedanê me van mirovan îlham bide. Ku em rastiya bi Ruhê Pîroz binivîsin, Ruhê Pîroz bêguman dê hişê me bi rêk û pêk hatî nivîsandin veke. Ji Ruhê Pîroz bixwaze ku hişê me û dilê me ronî bike û vê nivîsandî fêm bike. Ji ber vê yekê prensîba me heye û em jê re dibêjin Ruhê Rastiyê. Divê em bi peyva Xwedê şêwer bikin ji ber ku Ruhê Pîroz bêguman wê hişê me yê nivîskî bi rêk û pêk veke, ji Ruhê Pîroz bixwaze ku hişê me ronî bike da ku em fêm bikin û rastiya mizgîniyê bi cih bînin. Pirsa me ya ji bo fikirandin û sepandinê çi feydeyên bawermendan hene ku di roja Yuhenna de ji bawermendan re peyda nebûne? Tiştê di destê me de çi ye? Tavahiya Încîlê 66 pirtûk diyariya Xwedê ji me re. Taybetmendiyek mezin, pirs ev e, Ma em bi rastî vê dinyayê teqdîr dikin? Ew ne tenê diyariya mizgînî ye, lê diyariya Ruhê Pîroz e ku alîkariya me dike mizgîniyê fehm bikin. Diyariya hêja ya girîng ev e ku em ji bîr nekin ku Xwedê Ruhê Pîroz şand da ku me ji Încîlê rêber bike, da ku were nav jiyana me jî û ji me re bibe alîkar ku em fehm bikin Xwedanê me çi dixwaze ji me re eşkere bike.